ئەندامەکی سەرکردایەتیە پارتی دیموکراتی کوردستان سووریە پەدەکەسێ دبێژە ji îroda Komîteya Guhertina Kantonên Rojavayê Kurdistanê bo yek rêveberiyê dest bi karê xwe dike. Herwiha Komîteya Leşkerî jî dest bi karê xwe dike. Nûrî Brîmo endamê serkirdayetiya Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriye pedekesê ji malpera KDP Info re dibêje rêkeftina dihokê tê cîbicî kirin û dive hîna em lez jî bikin ji ber ku dijminê me li me bûneyek û li hêviya li hevkirina me nakin. Nûrî Brîmo wiha got vê carê em gelekî rij din li ser cîbicîkirina rêkeftina dihokê. Lê tev dem li serkiryarên xwe û wek leşkeriya necarî û li derxistina hilbijartinan bi tenê berdewam e. Ji ber ku li gor rêkeftina dihokê pêwîst e ji niha û pê de kanton nemînin û her sê kanton bibin yek rêveberî û hêzeke leşkerî hevbeş were pêk anîn. Herwiha Brîmo tekes kir ku ji îro de Komîteya Guhertina Kantonên Rojavayê Kurdistanê bo yek rêveberiyê dest bi karê xwe dike. Herwiha Komîteya Leşkerî jî dest bi karê xwe dike. Komîteya Leşkerî ya lêvegera siyasî ji Abdulselam Xelef Birro, İsmaîl Hemê Beşar Emîn Mihemed Şwêş, Mustafa Meşayix Mihemed Musa, Fewzî Şingalî Ferhat Têlo û Mizgîn Ehmed pêk tê. Komîteya Pêşvebirina Rêveberiya Xweseriyê jî ji Muhsin Tahir, Nemet Dawûd, Tahir Sfûg, Fêsal Yusuf, Abdulselam Ehmed, Nesriddîn İbrahîm, Salih Gedo, Cemîl Şêxbaqî û Selwa Bedran pêk tê.